Aram Bextiyar nûçegihanê Kurdistan 24 ji nava Elweya Silêmaniyê li gel me bû. Ji Hewlêrê jî rêzdar Kerîm Silêman birîkarê Wezareta Çandinî û Çavkaniyên Avê li gel me ye. Rêzdar Kerîm dem baş û spas bo amadebûna we. Duhu yek ji bazirgan û cityaran di nava Elweya Silêmaniyê digot evane xiyarên Îranî heye. Niha yekê din dibêjîtin nîne. Heye nîne û demekê de nirx jî daketine. Rastiya vî babetî, rastiya hawirdekirina berhemên çandiniyê yên ku baceka zor xistine ser ji bo ku yên nav xwe rê pê were vekirin û di pêş de be, çi ye? Bila em ji we bizanîn. Gelek spas bo we. Bi rastî babet babetê cîbecîkirina riznama kiştûkalî ye. Riznama kiştûkalî riznameke rêkeftin tê de tête kirin di nîveka wizareta me de wek Wizareta Çandinê li gel Wizareta Çandinê ya Fîdralî ya Iraqê. Li pey ewê rêkeftinê an ewê riznama yê girtî ya me her du wizareta îtîfaqeke hey, rêkeftineke hey wextê tiştek an babetek, berhemek tête qedexekirin an wextê rêk pê tête dan ku daxilî Iraqê û Herêma Kurdistanê bit, vê tip hemahengî bit di nîveka me de wek Wizareta Çandinê Li Herêma Kurdistanê li gel Wizareta Çandinê ya Iraqê. Belê pa mixabin gelek cara hikûmet an Wizareta Çandinê ya Fîdralî hinde biryara detin ku meselen rêd detin ku hindek berhem daxil bibin. Bêguman ew berhemê daxil dibin kartêkirineke xirab dikin li ser berhemê navxwe û zerereke mezin digehînne cotyara bi giştî û bi taybet cotyarê me yê Herêma Kurdistanê. Baş e rêzdar Kerîm Kawata hikûmeta Iraqê Wezareta Çandiniyê ya Federal Bûçî pabendî vê rojnameyê nabe, vê rêkeftina di navbera Hewlêr û Bexdayê de nabe. Welayî mixabin hemahengî gelek cara em hewl dideyn ku baş bitin, belê gelek cara pêgîriyê nakin. Evê carê jî me gotê erê egerê serekî çî bû ku we rêk da wekî we di raporta xwe da diyar kirî, we rê da ku 5 bila bêjîn berhemê kiştûkalî daxil bin, Got welayî bi nisbetî me tu dizanî demê yanî Aşûrayê ye û demê çila Me'temînî ye ya Îmam Huseynî û belkî gelek ziyaretkar dê êne nav Iraqê û Necef û Kerbela û Bexdayê û ji ber vê hindê me ew biryare da ku xiyar û temate û pîvaz û jebeş, şûtî û ew daxil bibin. Baş. Guman ji tê de nîne evê evê daxilkirina van berhema belkî kartêkirineke hosa nekiriye li cotyarêt me yêt Hewlêrê û yêt Dihokê. Hata îro roj wekî dîvçona me belkî berhemê wan yê tête bebazar kirdin û nerxê wî jî ney xirab e. Belê pa tu dizanî ji ber ku sinûrek in ew meselen devera mintiqa Silêmaniyê ew bacêrêt nêzîkî wan Kartêkirineke xirab lê tête kirin. Baş e. Vêca berhemê wan î bi xweş bitin, eke berhemê wan ê bi xwe bit, yê navxweyî bit, belê pa berhemekî zêde munafesê niqarin bikin gel berhemê îranî yê ku rê pê tête dan ku daxil bitin, ji ber vê Baş. kê nerxê berhemê wan li wê deverê tête xwarê. Rêzdar Kerîm, mebesta wan Dema hiceta ew bûye bersiva hingû daye rê didene wan 5 berhemên çandiniyê ji ber ku mêvanên Aşûrayê hene. Didenê rê didenê dergeh hatiye vekirin pêşiwa berheman ji ber ku berhemê Iraq û Herêma Kurdistanê têra hecmekê navxwe û mêvanan naketin yan ji ber ku hema hatine û derî bûxiyar û temata û şûmtiya jî hatiye vekirin. Mebesta wan kîjan vê xalê ye? Ew bi xwe ew bi xwe heke hemahengî li gel me hat bakirin wek Wizareta Çandinê ya Herêmê, guman tê de nîne dê me bi wan diyar kiriba ku me li Herêma Kurdistanê berhemekî başê hey û belkî ew berhemê me yê li herêmê heke temate bit an xiyar bit an şûtî bit belkî dê me qarîba heta hedekî em. Pêtiviyê di bazarê il weset û cinûbê Iraqê jî pir bikeyn. Belê pa wan bêy hemahengî ku li gel me bête kirin û qenaeta wan wesa bû ku nerx dê giran bit û li deverêt wan belkî ew berhemê zêde nebû ku meselen li naverast û xwarê Iraqê ehinda temate û xiyar û pîvaz û û şûtî yanî negehiştbûn ji ber vêkê wan yanî bi serahet êkser biryar da ku ev berhemne yêt çandinê ku ji Îranê daxil bibin û rê dayê û zerereke mezin jî kir bi rastî bi taybet li cotyarêt me yêt devera Silêmaniyê û bi taybet jî yêt Bencewîn û xelkê me cotyarêt Bencewîn çone Bexdayê çone Wizareta Çandinê li Bexdayê li wê derkê gotê me berhemekî zêdeyê hey li ser vê hindê re me bi xwe jî peywendî kir yanî ez bi taybet wek birîkarê wizaretê Li gel birîkarê Wizareta Çandina Iraqê me peywendî kir, me gotê tiştekî wesayê hey, bes wesa diyar e, got baş e, got dê rê girîn, bes heta îro roj biryar nehatiye dane ku ew berhemê çandinê bêne qedexekirin. Baş e, dema nehête qedexekirin ew pabendî rêkeftinê nebin, boçî derî vekiriye di navbera Bajarên Iraqê di navbera sinûrê Herêma Kurdistan û navçeyên din yên Iraqê de ku derbazî parêzgeha Silêmaniyê bibe. Maneyên wê rê ziyan kirin cûtyarên wê deverê. Na na ew bi rastî cotyarê Silêmaniyê wan bi xwe berhemekî zêdeyê heyî. Bes bextê berhemê Îranî daxil bitin. A Ewê dîş têt, ev e vêja kartêkirineke xirab ser cotyarî diket, çeng û nerxê wekî wan jê digot te dît nerxê êk elaga wan a mezin çend hezareke ev e zerereke mezin e bo cotyarî. Û bi rastî jî ev e berovajî siyaseta hikûmeta herêmê ye ya cenabê serokê hikûmetê ye ku em piştevaniya berhemê navxwe bikeyn, em li gel wê hindê bîn. Ev sektere bête pêşêxistin, pêşêxistina sekterê çandinê di Herêma Kurdistanê de vêt armanca serekî ew bit ku em piştevanê cotyarî bîn. Ew cotyare ku berhemê wî bête firotin, bête teswîqkirin. Belê heke her carekê mewsimek bit û bila bêjîn dirbeke hosa berhemê wî bikevit ekîd kartêkirineke xirab dê hebitin. Baş e, di vê rewşê de çareserî bo van berhemên zêde çi ye? Dema yê hawirdekirî jî di Iraqê de hebe. Hîç planek çareseriyek rêyek heye ku hûn ser rûniş bin yan di hizrê de be kar li ser bikin? Yek Yek çareseriya hey ku rê nête dan bête qedexekirin daxilkirina xiyarî, tamatê, da ku bi se'rekî me'qûl, bi nerxekî me'qûl berhemê cotyarêt me yêt Kurdistanê û yêt Iraqê jî bi giştî bête bebazarkirdin. Yêt Iraqê jî ziyan jê dîtine rêzdar Kerîm? Cotyarên wir jî ziyan kirine? Wellahî wekî wekî ew dibêjin wekî ew dibêjin me zerereke ho nedîtiye çengû dibêjin berhemê me têra hindê naket. Me hema ev rêyeya hey an vê dibête qedexekirin an vê di baceke zêde ser bête dan da cotyêrê cotyarê me ji biqarit munafesê biket li gel ewî berhemê ku ji derve tê. Bi dîtina we û peywendî û gotinên we li gel aliyê Iraqî dibe ku pûşma bibe ji vê biryara xwe û derî li pêşiya wan pênc berheman bigirîte ve? Wela wekî yanî gotîne me ez bawer dikem di wextekî nêzîk de belkî dê ew biryara qedexekirinê dê derêxin. Gelek spas Rêzdar Kerîm Silêman, Birîkarê Wezareta Çandinî û Çavkaniyên Av ji Hewlêrê li gel me bûy. Dem baş.